Me jî biryara xwe da yanî ev rastî ji ber vê nexweşiya çêbûyî vayrosê korona li minteqê û dinyaya alemê me jî wekû xelkê Xanesorê yanî em derketin gelek rêk di Xanesorê di vekirîne û gelek çûn û hatina xelkê xerîb li vê minteqê heye wekû eskerî wekû xelkê xerîb em rastî me ew biryar da em van rêka hemûka bigirin ji ber emniyet û selameta xelkê me. Û em jî ji xelkê xwe re yanî em dixwaziya wan dikin û hîviya ji wan jî dikin yanî vî wextî vî xaseten vê her deh rojê talî yanî nexweşiya koronayê înşallah em bahar dikin yanî taliya wê ya me hîvî heye îltîzamê bikin û li malê xwe de bibin û gelekê dernekevin lê li îcraatê ê xwe jî yên minteqê de em ê bên yanî li vê xanesorê bes deriyê reîsî medxelê xanesorê reîsî netî yek derî vekirî nahêlin û her însanekî ke tecawizê ji ser van qerara bike wê bête hasibkirin jî. Me hêvî heye ji xelkê xwe îltîzamê pî bikin, ser emniyeta wan e, ser selameta wan e, ser hîfada wan e. Lên ev dinya û ev alem hemû îro ketiya nexweşeke mezin de. Tê bînî alem milyarê dolara wî, wî heyat sekinandên. Yanî wesaîlên neql çend dinyaya alemê hemû sekinîne. Tiştekî muhîmtir ji heyata bişin nîne. Heke bijê wele şuxlê me heye ya bijê ew tiştê vekirî her însanekî mihtac bibê, şuxleke wî hebê, karekî wî hebê, wekû nesaxiyek bê, wekû nexweşek bê, haleke tarî bê, meclisê me heye em Emrekî bindê tê ew karibê bi dilê xwe çew bê. Ji ber vê kê me hîvî heye xelkê me îltîzamê van qerara bigirê û îro vê fetrê mal de bimînin, dernekevin lê mişkile wê gelekê mezin wê lasa mihella heke ev vayros li minteqa me de întîşar bû û hemdele ji Xwedê hatan ho minteqa me safî ye bes em ji xelkê xerîb ditirsin malûmat ji me re hatîne xelkê xerîb li vê minteqê çew tê li van rêkê vekirî çew tên ji ber vê kê me gotiye em ê van rêka hemka girin.